Civata me bi giştî îro a Emîndariya Giştî a Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriye em li ser rewşa a siyasî ya Sûrî bi tevayî em rawestiyane a ku em dibînin bi rastî ew heta niha ti gav bi çareseriya siyasî de nehatiye avêtin. Em karin bêjin emeliya siyasî li Sûrî hatiye rawestandin. A tişî em li ser rewşa herêmê me Kurdî û deverê em baş rawestiyane û bi taybet ev projeyê ku îro li deverê bi tê rojevê ev rêkeftina orta Tirka û Amerîkana a li ser deverek a min di herêmê me Kurdî de. Ême helwesta me wek Encûmana Niştimanî Kurdî zelal e. Derbarê vê projeyê em dibêjin heger deverek aram çêbibe divê ew ev devera aram di bin siyaka civaka navdewletî de be. Divê rêveberî hevbeş çêbibe di warê siyasî, îdarî, eskerî de xelkê deverê mentiqê bi herêma xwe bi rêv bibin. A eva ku îro ev rêkeftina di nav Tirka û Amerîkana de bi rastî hîna ne zelal e ji me rix. Tenê xêzê pe'ndanî ne. Em dibînin bêtir evaya wekî deverek emnî bê wek dibêjin me tirsiyê Tirka kêm kirine ê ku wek digot ewlekariya wê yî emnî tê hedilandin. Heta niha em nikarin bêjin wê ev rêkeftin çawa bê, wê têkev xizmeta gelê me de tev ku hinek metirsî baş li cem me heye. Ev Mesela ku koçberê ku dibêjin em ê koçbera bînin deverê, bi rastî heger xelkê mentiqê koçberê Sûrî bînin li herêmê me bi cî bikin, evaya li cem me nayê qebûlkirin. Em dibînin wê guhertinek demografî di mentiqê de bike û em bi xwe wek Encûmena Niştimanî Kurdî em ne pê re ne. A dijî bi rastî ana ev qonaxa yekê de wek Amerîkana dayî xuya kirin eno ev Di devera aramî ku ew dibêjin di orta Girê Spî û Serêkaniyê de jî çêbibe em dibînin herêmê me yê Kurdî coxrafiyên jî perçe dibe, rê di navbera Kobanê û herêma Cezîrê de jî qut dibe û eva ya xwe jî yanî bi rastî jî em wek dibêje metirsiyê gelekî li cem me çêdike ji vî projeyê hanê. Heta niha agahiyê li cem me şandek Brîtanî heye, sibê rûniştina me bi wan re yê saet 10:30 bi rojê. Ne nehatî xuyakirin ev şandaya mubadera ke wile dîtineke wê bi encûmanê rûnê. Em hîn bi wan rûneniştin. Heta ku em bi wan rûnên em ê nas bikin bê ka wek daxwaza wan çi ye, dîtine wile ti destpêşxeriyê wan hene em nizanin. Pêşxeriya Frensî na bi dawî nebûye. Tev ku heta niha bi rastî ti gav jî nehatî avêtin ji aliyê PYD'ê de ku menaxekî çêke. Ême wek encûman helwesta me zelal bû, me erê kir ji vê mubaderê re û me didî tişkî erênî ye, baş e. Heger em karibin gavna tê bavêjin belkî xizmetê ji yekrêzî û helwesta mala kurdî re bike. Tev ku heta niha PYD'ê ti gav di vî alî de navêtî, bes ew mubadera Frensî di behoriyê me de hîn wek Frensî dibêjin bi dawî nebûye.